Belê niha ava bendavê berdan. Belê. Mixabin ez li vî alî avê mam. Bi soberî dikarim derbas alê dibim lê ev makîne û telefonê bi min re ez nikarim. Hûn dibînin hev der xwe gelek kûr e wekî hewis meriv qet nikare li vir li avê xwe. Bi xwime xwim diherike. Belê niha ava bendavê berdan û hêvîdar im ti kes zirar nebîne. Hûn dibînin gelek bi şide. Ê golviya lîman û yani derbasbûn heqeten zehmet e. Ew ava gava din go xuşexuşayê kêm bû. Binêrin derhal zêde bûn dibînin. Ez ê derbasî alê din bibim. Ev der tef ziwa bûn bi carekê re av bilind bû. Ez ê bigirim vê ji ber ku hûn dibînin. Belê. Mixabin ez li vî alî avê mam. Yanî binêrin bê av çiqas zêde bû. Yaş kir nekir ciyekî ku ez karibim xwe berdim û biçim wî alî tune ye. Lê ciwanek ji Şaweliyan du ciwan li virê hatibûn ketibûna avê ji xwe re mamoste bû yek jê. Hat eslinde yanî şanî min dabê ez ê çawa karim derbasî wî alî bim ama ji ber wênekêşa min û kamerayê û telefon bi min re bûn min neda ber çav yanî wê çunkî şil bibin wê tev xira bibin. Bo vê yekê mala wan ava mifteya erebê anextara erebê birin wê vêga li erebê em siwar bibin û ji wê jorê heta jêr biçin di ser pirê re werin vî alî ez jî heta qenderê karim ez ê biçim û bûya way wê werin pêşiya min. Belê yanî ev jî nîşan dide bi çiqas Hatina ber vî çemî dema ku em bibêjin qapaxên bendavê nehatibin vekirin bê çiqas xetereyeke mezin e. Bi carekê reha me dît xurexura avê û zêde bû heta em xwe gihande eşyayan mixabin erbiyalî man. Belê ez ê niha di vir de bimeşim xwe pêşî avekê vexwim. Belê wella. Carekê re av berdan û bi şideke mezin re ew av herikî bo vê yekê ez li vî alî avê mam. Eşkeyê min cilê min tev li alê din man. Yanî wênekêşa min li ser kevirekî bû min xwe negihandanayê ew jî li ber avê biçûna. Aslında min texmîn dikir wê avê berdina ma Ji ber ku cejn e min got belkî îro bernedin yanî ji ber tehlûkeya xeniqandina zaroka. Gelek kes di nava avê de bûn ji xwe zarokê wan dilîstin û bi carekê re her tiştê xwe hîştin di nava avê de û baz dane kêlekê lê destê min ji makîneya min û telefona min ew nebû çantekekî min ê piçûçik bi min re bû. Bo wê. Niha ez bi vî çiyayî ketim. Ez ber bi jor ve diçim. Cihekî wisa piçekî bihur hebe ji bo ez lêxim. Yanî ne ku av em bibêjin li qamê ye lê ez bi sobeberî dikarim derbas alê dibim lê ev makîne û telefonê min re ez nikarim şil bikim. Yani bo yekê niha ez van çivareyê de ber cor ve diçim. Cîkî wisa nizim got çi kişi da avê kêm be ez ê dûr der avêdim. Heke na hetanî berê varê heta heta pênc şeşê varê ez mecbûrim li viya bimînim da ku av kêm bibe. Yanî berê çend cara min dîtibû saet li pênca qut dikin avê û hêdî hêdî car din kêm dibe. Li îro wê dîsa wisa bikin nekin ez ê nizanim. Belê hûn nizam xuma xuma avê dengê wê tê heya vir. Belê hawa malbata min dibîn tev nava vê de bûn. Baş bû ku bi carekê re xumxuma avê re ewan û avêtin kêleka çem. Hûn dibînin hev der xwe gelek kûr e wekî hewis meriv qet nikare li vir lavê xwe. Ha. Ew mamosteyê ku hatibû a ji wê jorê xwe berda binêrin ancak a ji derê han karibû ku derkeve bejahiyê çunkî saf aveke bi şid e saf bi şid dibare binêrin û nizan çiqas tê ferqkirin ama ez ewsa nîşan bidim wê baştir gaveke din yanî gavek berê ev der Qet av tune bû. Yanî heya gûzekê hin cî ancax bilind dibûn lê niha mixabin a bûya way mirin nikare derbasîya lê din be. Ez ê vêga niha bimeşim di vir de ber bi çem û çem heya karim ez ê biçim heta erebe tê. Li derdora gundê Şaweliyan e. Li jêrê Tilhem heye. Li jor jî Bendav heye. Hişk bûne ema tameke wan saf xweş hebû. Dişibine lîsneyan. Evana jî hê çênebûne. Nivadra dengê soba beriye tê got ser navê hene. Nêrin. Jî berdewam dikim. Dibînin li hemberî dêrek heye, dêreke kevn û şikeft hene. Yani nerê ev av wisa rabû ez mecbûr mam hatime viyalî ama bo wesîleya ku ez ji viyalî ve jî hember nîşanî we bidim. Wan çêrek jorê diçêrin. Serê wan gira jî min çend cara vîdeo kişandibûn bo re parve kiribûn. Ceval vî alî jî bû nesîb û ji vî alî ve jî bûya wey dekişînim. Wek min got ne bi hemdî bû bê hemdî bû lê qenebe ez vê vîdeoyê jî dikişînim û bo re parve dikim. Ev der agir Vadra ketiye şewitîne hîndevîkê çûçik. Di van şiverêyan de meş xweş e lê eger di lingê min de ewsa terlik tunebûna, şimik tunebûna. Lingê çivîka xweş tê. Lingê hez hezîka. Lingê sandûl û bilbila. Wisa ber çem û ber çem tev şikeftin. Dibînim bê çawa bi xwime xwim diherike. Kesê ne soba be û va dera nizanibe qet nikare têkeve va nava. Yanî ev av mirov dixeniqînin. Di binê vê dara çinareyî mezin de textekî darîn û ya waylûr jî di nav tehtê de weke şikefteke goncaleke çêkirine. Ber jî vî awayî hê berdewam dike yanî ev şikeft hêj berdewam dikin. Jî li vî alî avê hêj dimeşim. Belê saetek nî zêdetir ez ber çem û çem meşiyam hatim heyanî Ciyekî wisa nêzî van dira û erebe jî ji alê din ve wisa hat pêşiya min. Ay, betilîm wela. Kêleka avê û devê min ziwa bû bifikirin. Hingî di nava wan tehtan de û di nava wan diriya de Ez meşiyam her derê min bû birîn. Lê xweş bû. Gel her tiştî xweş bû. Ez cardin wisa nîşanî we bidim vê avê. Gelek kes tabi hûn dibînin vê çiqas qerebalix e. Gelek kes hatine va dera ama me xwest çiyê ku wisa kes lê tune ben biçine wan dera em li jor bûn ji ber wê yekê ew der sakîn bû. Kes xweş lê tune bû. Lê tabî ji ber ku ez derbas wî alî avê bûbûm piştî ava bendavê berdan ez li wî alî mam. Lê wek min got bê qeza û bê bela xilas bû. Niha baş e belkî ez vê vîdeoyê li vir bi dawî bikim. Ji kerema xwe bibin abonê qenala min. Ev der Şaweliyan e ji bîr nekin Şaweliyan e û nava Eqarê gundê Şaweliyan e ev cihê xweş. Hûn jî bixwazin bêhna xwe berdin werin li va dera bêhna xwe berdin lê ji kerema xwe piştî hûn vegeriyan çopa xwe tevî bi xwe re vegerînin bajêr li van dera li kêleka van çema li binê van dara nehêlin ji kerema xwe çunkî gelek der heqeten pir qirêj e û ev jî ne tiştekî xweş e. Te baş e li xwe miqate bin heyanî vîdeoyeke din bi xatirê we.